Mana vê çi ye? Yanî win qeweta we bi hemû tiştî nakeve. Allah tenê qeweta wî bi hemû tiştî dikeve. Ji Allah pê ve qeweta ti kesî din bi ti tiştî nakeve. Ne ku Xwedê wê qewetê bide wan, naxwe qeweta wan bi tiştekî nîne. Leqed enzelna ayatin mubeyînat. Bêguman, muheqeq, me ayetine eşkere ku hemû tiştî ji we re şîrove bikê, berçav bikê, beyan bikê. Bidê fehmkirin me ayetine wilo me ji we re şiyandina. Yanî ayetê ku Xuda di vê Quranê de şiyandin hemû jî heqîqetê, rastiyê, riya heq û batil ji me re kufş dike, ji me re eşkere dike û ji me re berçav dike. Wallahu yehdî men yeşâ île sîratil mustaqîm. Xuda kê bixwazê hîdayeta wî didê ba riya rast ba. Sîratul mustaqîm ku dînê îslamê ya ew ê ku Xwedê Teala dayê pêxembera û pêxember li ser wê rê dane meşandin û eshabiyê pêxembera aleyhi salatu weselam aha Xwedê Teala hîdayeta wa dikê ba li riya rast ba. Heger layîq û musteheqê hîdayetê bin Îrada xwe cuz'ê îrada xwe ya cuz'î di qenciyê de bişuxilînin, Xwe Teala jî wan hîdayet kê ser ya rast ba. Ve yeqûlûne evan munafiqa, evan durûya ê ku ji dil ne misliman in, ne bawermend in, bi devê xwe dibêjin amenna. Dibê me îman aniya. Tu ji kê pirsê? Dibê elhemdulillah em jî misliman in. Em jî bawerî Xwedê dikin. Baweriya me jî bi Xweda heye. Dibêjin me îman aniya. Ve yeqûlûne qismekî însan, munafiq, durû, dibêjin amenna billahî ve birresûlî. Me îman bi Xweda û bi Resûlê wî bi Muhammed, pêxemberê axir zeman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê me bawerî aniya. Ve ata'na û dibê em îtaetê dikin. Em îtaiya Xweda û pêxember dikin. Wilo dibêjin, erê bi devê xwe ji pêr misliman e va, dibê elhemdulillah em jî misliman in. Îman û baweriya me jî bi Xweda û Resûlê wî heye. Lê belê summa yetewella ferîqun minhum qismek ji wana berê xwe ji îtaeta Xweda û Resûlê wî divegerênin. Erê dibê îman û baweriya me bi Xweda heye. Tu ji kê bipirsê, tu ji kafira jî bipirsê, tu ji munafiqan jî bipirsê, dibê em hebûna Xwedê bawer dikin. Ya hebûna bawerkirina bi hebûna Xwedê tenê wî kesî nakê ehlê îmanê, wî kesî nakê bawermend. Divê ku îtaet ji Xweda û Resûlê wî re were kirin. Wexta ku îtaeta Xweda û Resûlê wî newê kirin, Ev kes nabê bawermend. Îtaeta Xuda û Resûlê wî bi çi ye? Bi vê Quranê û bi hedîsê ye. Hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam û Qurana wî dibê ku em ji wan re îtaet, teslîm û berdest bibin. Yanî vê kîtabê, vê Quranê dibê ku em ji xwe re bikirine qanûn, em bikine anayasa, em pê emel bikin. Wexta ku em îtaeta Xuda û Resûlê wî nekin, em berê xwe jê biguherênin, em berê xwe ji îtaeta Xwedê û Resûlê wî bizîvirênin, em herin îtaeta nefsa xwe, hewaya nefsa xwe yan serok û mezinê xwe yî dunyewî ku ew qanûn û nîzama çêdikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê û wiha renga qanûnê beşerî ku çêdikin. Em îtaeta wana bikin û em îtaeta Xwedê nekin, ev hingî ev îman ne îmaneke meqbûlê li ba Xuda ya, ev îman nayê hesêbê. Erê bi devê qismek însan heye, bi devê xwe dibê me îman bi Xuda û Resûlê wî heye, em jî hebûna Xwedê bawer dikin, lê belê çi dikin? Erê bi devê xwe dibê baweriya me bi Xuda û Resûl heye. Lê belê summa yetewella ferîqun minhum qismek ji wan berê xwe ji îtaata Xuda û Resûlê wî dizîvirênin. Îtaata Xwedê û Resûl nakin. Êna xwe diçin îtaata kê dikin? Îtaata nefsa xwe dikin, îtaata însan ne weke xwe, serok û mezin û pêşîvanê xwe yî dunyewî ku ji wan re qanûn û nîzama çêdikin, îtaata wa qanûnê beşerî dikin. Min ba'di zalike piştî va gotinana diçin berê xwe ji îtaata Xwedê û Resûl dizîvirênin. Haydî Xwedê Teala ji wan re dibêje, Ve ma ulaike bilmu'minîn. Ewana ne mu'min in. Ew ne bawermend in. Yanî çiqab devê xwe bêjê baweriya me bi Xuda heye, Allah heye, wî Xuda erd û wî Xudayê erd û asîman xuliqandiye, ew baranê dibarênê, ew dexl û geya û şînayî şîn dike, ew team û fêkî û dartewla şîn dike, ew dike şev, ew dike biro, ew rizqê me didê me. Her çiqa Vî tiştî bêjê lê wexta ku îtaata Xuda û Resûlê wî neke herê qanûnê beşerî îtaat û teslîmiyetê ji ware bike ev Xwedê Teala dibê we ma ulaike bilmu'minîn ewana ne bawermend in ew ne mu'min in her çiqab devê xwe bêjê jî ew ne mu'min in.